La Amedê ji aliyê Partiya Herêmên Demokratîk ve ji ber salvegera Komkujiya 34 gencên gundê Şirnaqê ya bi navê Roboskiye bi daxuyanî hate bibîranîn. Di daxuyaniyê de di destpêkê de sînavîzyon hate nîşandan û hate gotin ku seddema 34 gencên Kurd ku bi bombeyên dewleta Tirkiye hatibûn şehîdkirin, bes nasnama wan a Kurd bûne. Gel were qatilkirin, were kuştin, ne pêwîst e ku ya endamê partîkî ve ya endamê sazîkî ve tenê nasnama wî Kurd ve bes e. Yani vê dîrokê evî şerê ku bi 10 sala tê meşandin vê rastiyê bi me hemiya daye qebûl kirin. Küçümsedikleri zamanda bir genç sevdiğini Di çalakiyê de malbatên şehîdên Roboskiye û gerîleyan jî gotin ku ji bo pêşeroja nifşên nû divê ku jerên gencên Roboskiye werin darizandin û ji bo biratiya gelan pêk were divê Kurd destê xwe bidin hevdû û pirsgirêkên navxweyê çareser bikin. Gelê dünyayê em cî gelê hemwelatiyê vî welatê em dixwazin çawa welatê pêşdaçûyî nasnama tamamî gela qebûl dikin, zimanê piranî qebûl dikin, em jî wek pêşnedarîkî vê pêşnedariya xwe hem welatiyê ku îro vî welatê bi rê û pêk va dibin, belkî ji bo geleceğa neslê me bibe çareseriya biratiyê, demokratiyê, adaletê. 34 hikayesi. Ben Selim Encü. Di daxuyaniyê de sûretên gencan dihate nîşandan û çîrokên gencên şehîd bûbûn dihate vegotin. Ji ber wê yekê jî beştervanên çalakiyê xemgîn dibûn ji nû ve roja komkujiyê hîs dikirin. 34 gencên Kurd di sala 2011 de li gundê Roboskiye bi bombebarana balafirên Tirkiye şehîd ketibûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.